Cibo ditina bashtir telefona khwa bizivirinin. Please rotate your phone for a better view and experience. İsraîl û Hamasê ji bo rawestandîna şer li Xezeyê û pevguhertîna rehîneyên İsraîlê bigirtiyên Filîstînê re li hev kirin. Peyman dikare bibe sedema bidawebûna şerê panzeh mehan ku rojhilata navîn veguherandiye. Agahiyên li ser peymana agirbesta Hamas û İsraîlê, li gorî ve peymane, di roja evîl de sê dîl, di roja heftemîn de çar, di roja çardehemîn de jî sê dîl tên berdan. Di konaxa yekema rêkeftinê de nêzîkî 1000 girtiyên Filîstînê de bên berdan. Girtiyên elîtên Hamasê de di konaxa yekema peymane de neyên berdan. Konaxa yekem a rêkeftinê di nav Swêdê zêdekirina alîkariyên mirovî bo zîvala Gazeyê bo 600 kamyonan di rojekê de digire. Artêşa İsraîlê de di konaxa yekem a rêkeftinê de jî eksena netzarîn vekişe. Ji roja 22 cibicikîna rêkeftinê nişte cihên Gazeyê dikarin vegerin aliyê bakurê zîvala Gazeyê. Piraniya hêzên artêşa İsraîlî ji korîdora Philadelphia vekişiyan tenê hêzek biçûk maye, hêza teftîşe ya ketermîstenê ji bo vesayîtan lîderiyê bakurê şerîda Gazeyê hat avakirin. Konaxa duyemîna peymanê de di roja 43 de dest pê bike û de çîlê du rojan bidome.